Wezîrê Derve yê Sûriyê Esed El-Şêbanî axifî, got civînên wan û hêzên Sûriya Demokratîk HSD her meh çêdibin. Yanî civîn di navbera wan de qut nebûne, meselen dibêje di meha derbasbûyî de 5 caran ew û HSD civiyane û hevtêgihîştinek di navbera wan de çêbûye. Şêbanî dibêje ji çareseriya serbazî wan berê xwe dane çareseriya gotûbêjan, şer naxwazin, dixwazin hemû tiştî li gel HSD bi riya gotûbêj û diyalogê çareser bikin. Divê dibêje divê pirsgirêk ji xwe bi riya diyalogê bêne çareserkirin, êdî ew ji şer bi dûr ketine. Her wiha got ew li ser tu welatekî jî tehdîdê çê nakin û tehdîdê li ser Tirkiyê jî çê nakin got. Thank you very much. Thank you. I mean, this is quite a list here. Li Behreynê di gotûbêja Menama 2025 an de behsa rêkeftina dehê Adarê ya di navbera HSD û desthilata Sûriyê de hate kirin. Wezîrê Derve yê Sûriyê ew rêkeftin weke gaveke serkeftî bi nav kir û got, ew dixwazin pirsgirêkan bi gotûbêjê çareser bikin. Tirkiye eydan من الدول التي تهتم أيضا في سوريا من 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 عدة. Tirkiye yek ji wan welatan e ku giringiyê dide Sûriyê ji gelek aliyan ve. Ev hinek navçeyên Sûriyê weke asayîşa netewiya xwe dibînin weke navçeyên Bakurê Sûriyê û em nikarin vê yekê paşguh bixin. Dema em dibêjin Sûriye nabe gef li ser ti welatekî, helbet Tirkiye jî di nav de ye. Lê tişta me karî em tê de serbikevin bi taybetî di dosyaya Hêzên Sûriya Demokratîk de, Ev bû ku li gel Hesedê em ji nêzîkatiyeke leşkerî çûne rêkeftineke hevbeş di dehê Adarê de. Civînên mehane û berdewam hene. Di meha borî de nêzîkî 5 civîn hatine kirin. Ez dixwazim bêjim têgihiştin heye û me karî ji nêzîkatiya leşkerî herin çareserkirina pirsgirêkên Sûriyeyiyan bi rêya gotûbêjê ku gotûbêj Sûrî-Sûrî be. Nûnerê taybet ê Amerîka bo Sûriyê jî di heman korbendê de gotibû, gotûbêja di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de bi awayekî baş bi rê ve diçe. Gotûbêjên bi Hesedê re û tevlîkirina wan di proseya siyasî de bi awayekî baş bi rê ve diçin. Em gelekî nêzîkî lihevkirinekê ne. Wan di dehê Adarê de rêkeftinek îmze kirin û vegeriyane ser wê rêkeftinê. Tevî ku Şam û Hesede pabendbûna xwe bi yekparçeyiya Sûriyê nîşan didin, lê mijarên nenavendiyê û mîkanîzma tevlîbûna hêzên leşkerî weke astengiyên sereke têne xuyakirin. Lewma îmzekirina rêkeftina dehê Adarê tenê destpêkek bû û niha çav li bicîkirina xalên wê rêkeftinê ne. Nûşîn Hemê, Rûdaw. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan jî li Bexdayê ye. Piştî civîna li gel Wezîrê Derve yê Iraqê Doktor Fuad Husên behsa pêvajoya çareseriyê li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê kir. Got, Biryara xwe hilweşandinê ya PKK bêguman biryareke gelekî erênî ye, baş e û niha edî pêvajo li ser riyeke baş bi rê ve diçe. Hakan Fîdan xwest heman biryar ji bo Iraqê, Sûriyê û Îranê jî were standin. Yanî dibêje PKK li wan her sê welatan axeke zêde dagîr kiriye. Li gor gotina wî weke ku li Tirkiyeyê biryar da û ji Tirkiyeyê derket, divê ji nava axa wan her sê welatan jî derkeve. Terörsüz Türkiye sürecinin. Pêvajoya Tirkiye bê teror ku li ser rêkeke erênî bi rê ve diçe, ne tenê ji bo Tirkiyê, ji bo navçeya me jî pêşhateke girîng e. Rêxistina terorê PKK ku biryara xwe hilweşandinê daye, bê guman pêşhateke erênî ye. Bi dawîkirina xebata xwe ya çekdarî li Tirkiyê, ji bo me biryareke gelek girîng e. Lê daxwazî û bendewariya me ew e ku ev rêxistin her weke li Tirkiyê, li Iraqê jî dawiyê li tekoşîna xwe ya çekdarî û karûbarên xwe yên terorê bîne, li wan navçeyên ku dagir kirine vekişe û her wiha li Sûriyê jî ji wan navçeyan vekişe ku dagir kirine û ev yek jî gelek girîng e. Niha li Iraqê navçeyeke gelek mezin dagir kirine û em jî li gel berpirsên Iraqê di vî warî de kar dikin. Ji ber hevkariya wan ez li vir jî spasiya berpirsên Iraqê dikim. Di vî warî de Bexda jî Erbîl jî li gel me di hevahengiyeke zêde de ne. Lê her weke min got, ne tenê li Tirkiyê, li Iraq û Sûriyê û li Îranê jî bidawîkirina karûbarên pkk li navçeyê ji bo aramî û ewlekariya navçeyê û her wiha rêgirîkirina li destwerdanên hêzên derve jî mijareke gelek girîng e. Hevkarê me Zinar Şîno hevpeyvînek li gel endamê Konseya Rêveber ya KCK Zubeyr Aydar encam da. Di wê hevpeyvîna xwe de Aydar dibêje Rojavayê Kurdistanê ne beşeke ji pêvajoya aşîtiyê ku li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê bi rêve diçe. Lê tiştên ku li Bakurê Kurdistanê diqewimin çêdibin bandoreke gelekî mezin li ser Rojavayê Kurdistanê jî çêdike. Zubayr Aydar got, Çekdanîna HSD'ê ne beşekî ji wê pêvajoya çekdanîna PKK'ê ye. Dibêje, eger Kurd çekan deynin, wê heman tiştê ku hatiye serê Elewî û Duruziyan were serê Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî. Ji ber wê yekê dixwaze Kurd tu caran çekên xwe daneynin. Tirkiye dixwaze ku Hesedê jî çek deyne. Cemîl Bayik li ser evê pirsê gotiye ku proseya niha heyî girêdayî Hesedê nîne. Bi rastî jî hinek cara tevlihevî ji bo me kesên em weke rojnamevan jî dişopînin tevlihevî dirust dibin. Bi rastî Rojavayê Kurdistanê beşeke ji proseyê Bi taybetî çekdanîna Hesedê yan na? Na, ne ji beşekî ji wê ye. Hev tesîr dike. Hemî Kurdistan tesîrê li hev dike. Tiştê ku li Bakur çêdibe tesîrê li Başûr jî dike, Rojhilat jî dike, Rojava zêdetir dike. Çunkî zêdetir bi hev heve girêdayî ye. Lê li vê derê de tu şert û berj û tiştekî wî awayî nîne ku ji bo projeyê Bakurê Kurdistanê ser bikeve, hêzên Sûriya Demokratîk jî rabin sîleh danin. Tiştekî tu nikarî vê heva girêdî û tiştekî neheqî ye jî nabe jî em dibînin rewşa pêkhateyên di bû çi yanî li tiştê hatî serê Elewî û Dirziya wê deh qetê wî bêne serê Kurda. Kurd kes nikaribe ji Kurda xwe neparêzin wê derê. Li vê derê de dixwazim tiştekî bêjim. Daha eger em li hev têne divê em hev re samimî bin. Daha problemekî Tirka yê Tirkên derveyî Tirkiyê jî heye. Problemekî Kurda jî Kurdên derveyî Tirkiyê yê ku derveyî Bakurê Kurdistanê yê me jî heye. Ew ça nêzîkê Tirkiyê Qibrisê dibin. Eynên em dixwazin ew eynî polîtîka em hev re nêzîkê hem Kurdê Rojava bibin, hem Kurdê Başûr bibin, hem Kurdê Rojhilat bibin. Yanî ji bo lazim e wî rengî be. Ji bo Qibrisê her tiştî dikî, 100,000 Tirk li wê derê ne, hemî awayî tu bi hemî tiştî dikî. Pekî çima Kurdê di tu ji wan re dijminatiyê dikî? Hêza dewletê ye, dewlet dikar e. Îşte bo wî qasî eger em li hev bêne lazim e ev polîtîkaya li hember Kurda giştî bê guhertin.